Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re di bin navnîşana Dirbêsiyê û çend pend ji ber ku mêvanê min ji Dirbêsiyê ye, Mihemed Muo li Elmanya rûniştiye. Rêz û silav ji te re. Rêz û silav ji te re û ji hemû guhdar û temaşevanê te re. Zor spas ji te re. Em ê çend penda dîsa em ê ji te bipirsin ji vê pirtûkê, timîz ez dibêjim. Ev pirtûk tev demê îro pênc penda bipirsin, ji bo xeleka me jî wek kurd dibêjin hindik lê rindik. Kurd dibêjin bê nan û dew xeber nayê hew. Bê nan û dew xeber nayê hew. Yanî tu heqê mafê yekî nedeyê, tu heqî wî nedeyê, te tiştek nedît. Te tu kar keskî karê te nekir bê ge tu nan û dew bid xelkê, bê ge tu pera bid xelkê, bê tu meaş bid xelkê, tu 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 bersiv ji te ji te re nayê yanî ge kar be ew bi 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 çi hawî be tiştê belaş tiştê belaşî nameşe. Kesek ji me re Tu karî nake belaşî. Nan û dew tê nan û dew tê wata yanî bi heq tu heq tu heqekî bidî tu teebekê newînê tiştê belaş tune yî yanî. Rast e, rast e. Her tişt mafê xwe yî bi nirxa xwe yî tê bidi tê bistîne. Tu nedijî tu nastîne. Rast e. Baş e yeka din jî dîsa dibêjin kurd dibêjin bejin Le nebêjin tirale. Bejin lale nebêjin tirale. Bejin lale, lale gulekê ez bê belkî Mehmûd Ezîz di stranek xwe de jî di ser wê lalê gotî ser di stranek xwe de gotî lale. Gulekê zirav û dirêj e. Zirav û dirêj e. Te dî ereba jî gotiye û pendek ereba jî heye dibêjin ino kulu tewîlên la yexla min el hebelî newayî yanî bera pîreka zirav û dirêj û bezin zirav û dirêj be û wê jîr û zane bijî çimê yanî îşê dirêjbûnê gelekî ji ehmeqbûnê tune yê. Îja dibê bera bejna wê tenikî em kurmancî em dibêjin bejna wê tenikî dirêj e tenikî zirav e. Ferîkî zirav yanî zirav û dirêj e, ne awa girs e û ne a kun e. Fe ji ber vî hawî wexta pîrek bejin zirav bi wek gula lalê bi wek şaxa gula lalê bi tişkî zêde yî û xweşik û speyî ye, bedew e û ne wê bi aqil bijî yanî çir wê çir ne bi aqil bi hema yê kin tenê bi aqil in ma ne ne ev jî ne yek. Dibê dirêj ker û gêj dê kin wek cin ne wilo dibêjin pêşî. Erê erê. Bera ker û gêj bi çêtir ge wek cin bê û mişkiraj me re çêkirê. Erê ha ev jî ev jî heye. Baş e dîsa kurd dibêjin bi dilopên baranê behr tije nabe. Bi dilopên baranê behr tije nabe. Erê evaya wilo tê gotin yanî gelek tiştê wê dibê bi gulekê jî buharek çênabe bi gelek çem neyên ser behra behr ma ava behra bi dilopekê te vera behrê dayiye ew dilopa hindik li ber wê ava behrê pir yanî tê wata tiştê hindikî ne li gor mana xwe be ne li gor ciyê xwe be Wê li gor armanca armanca tu armancê nade yanî armanca nade. Hema te tasek av, qedehek av, tasek av ya dilopek av te avêtî behrê. Ma wê tu derbî tu derbî ne lê zêde dibe û ne lê kêm dibe. Behr ne bi dilopa avê dilopê tu jê bisînî ne ava behrê kêm dibe û ne lê zêde dibe. Yanî tê wata ino tiştê tiştê bêqîmet Tiştê bêqîmet li ber nesekinî û tu zêdebûn û kêmayê naxe merselê. Rast e. Rast e, rast e, rast e. Dîsa kurd dibêjin bi şev rêwî li riya. Qeder li ber piya. Bi şev rêwî li riya, qeder li ber piya. Qeder li ber piya. Erê evaya ji bo em hekî zelal bikin li gor nirîna me, yanî berê jî îxtiyarê me bav û kala digotin û tiştê hatî gotin gelek hatî ciriyayî bi wan re hatî serê wan ji ber navê wan serpêhatî ne bêtir ge pend bin jî. Dibêje şerra sibê çêtir ji xêra êvarî. Şerê şerra sibê çêtir ji xêra êvarî. Rêwîtî û meş û tevger bi ro bi yanî hesantir e Tu karê tevdîra ji xwe re bibînî. Tu ema di tariyê de bi şev tarî de qedera me re ême me digot qedera wî di nav çavî wî de yî ew di nav nigî wî de yî. Teb'an ser piya yanî ser lingayî ser nigayî. Tê wata yanî ji berê jî de ino te rêwîtiyek kir, te seferek kir, te karek kir bera sibehê sibehê çiqêsî zû be hîna çêtir û bi xêrtir e. û bera ne êvarî bê ne di tariyê de bê ji ber me re nizan tariya şevê çi ji me re tînî yanî ji çi şer e çi li pêşiya me re yê çi ji me re derdikeve me re nizanê. Ji ber vî hawî dibêje êge rêwîtiya bi şev yanî rê musafiriya bi şev bike tu nizanî qedera wî di nav nigî wî de yê yanî hema ji ber nigî wî wê derkeve pirsgirêkek jê re yanî. Rast e. Rast e. Ji ber ne xuyayî ne zelal e tişkî wilo. Baş e ez ê penda dawî ji te bipirsim dîsa kurd dibêjin bila yan bera mêr mêr be bela kelemê ber çavê neyar û dijmin be. Bera mêr be kelemê ber çavên neyar û dijmin be. Erê ev yek tê ji wilo li kultur û seqafet û jiyana Kurda belkî a xeynî Kurda jî wa bû û dixwestin meselen pîrekê wan lawa bîne ji ne keça bîne ji gelek sedema yek sedemek jî jê û zilam bi wê pişta bav û ahlê xwe û eşîra xwe wê bigire û zilama jî eşîr û malbat xurt bû bav xurt bû Eveya mersela Ferho û Çetelê Axê tînî bîra me re. Çetelê Axê mêrekî çê bû, di eşîra xwe de birîndar bû. Dijmin û neyara, dijmin û neyara bihîst ke Çetelê Axê birîndar bûye. Ê Ferho dibêje, ja bavî Ferho dibêje, no wela wê wê sibê ê dor derdora me eşîr û ew derdora me giş li benda mirina Çetelê axê û çetelê axê mabûn heyirî. Wê sibê kêfa wan bê ja çetel di stranê de teb'an çetelê axê ja dibêjî dibêjî va hatin wê sibê bên û gehatin pistûna kon ve girêdin û qalûna min têxin devê min vera dixan jê herê ji bo nas bikin ez sax im ez nemirîmê. Ez ê kelem bera çetelê axê tevge birîndarê jî li ber mirinê jî birîna wî xedarê jî wê bimîne kelem li ber çavê dijmin û neyara kesê gejê hez nakin û gejê diqeherin û berbenda wî bûn ketina wî bûn. Fe mêr bi vê manê tê yanî mêr ji ber vî hawî jî wek me got Ino xelkê dixwest yanî zilamê wan hebin ji ber zilam wê ji bo peyatiyê, ji bo mêraniyê, ji bo xurtbûnê, ji bo bervede berxwedana get ber malbata xwe de û eşîra xwe de û aîla xwe de. Zilam yanî zilam ê şer bûn yanî ji ber vî hawî xelkê dixwest zilamê wan hebin ji bo karê dinyayê jî, karê malbatê jî û ji bo şer jî û ji bo dijmin jî ge hicûmî wan nekin, êrîşî wan nekin. Xwe pê yanî pirbûna zilama mere diparast, malbat jî diparast û û êl û eşîr jî diparast zilama. Rast e. Rast e. Ev pend yanî belkî mamoste Elî yanî di wextekê de hatinin gotin wextekî belkî êl û eşîr bû û kulturek dibûn û ne wek ana bû bes tu karî car di jî yanî bi rengekî Bi rengekî li vî wa li vê dema me yanî ji dêvla meselen tu li bê hespa yek bê wela hesp tune ne ana. Siwar ê siwarê seyara jî yanî ew jî wek wek siwarê hespan e wexta yekî ke seyara wî nuh bê wek miîna kihêl e. Yekî seyara wî tertoqe bê wek heşa yekî li birgîlekê siwar bi hatibû. Yanî tu karî muqarene wilo bikî yanî evana erê ê kevn in û belkî hinek bêjin wela tu fêda me tê tune yî, na fêda me gelekî jî tê de heyî. Du fêdeyê me rê ne. Yek jê me rê sûda jê bigire, ibra jê bigire, ji xwe jê fêde bike û ya di jî me rê tarîx û kultur û jiyana bav û kalê xwe me rê nas bike bê çilo dijiyan ji ber evana giş jiyana wan ji ber xuya dikin bê çi rengî bû, bi çilo bû, bi çawa bû. Yani dünya evê ke dibêjî bera zilam bin ana dibê wela ferqa zilam û pîreka tune yî erê wê çaxê ana belkî tune be. Bes wê çaxê hebû, ê zilamî wî tune be halî wî perîşan bû. Ê gewî ê qels dixwar. Ê wexta be tu dikarî bi vî rengî li vê demê jî em naxwazin têkevin siyasetê em dixwazin kultur û teqafetê tenê de bê. Ê xurt ê xurt bi bi malê xwe be, bi zêrê xwe be, bi bi mejiyê xwe be, bi bi mêraniya xwe be yanî her kes Her kes nav û deng li dinyayê neda, ge ne jîr ba ya bi mejiyê xwe û ne mêr ba bi mêraniya xwe û di rihê xwe nebihore û canfîda ba û li pêş û paş neneriya, navê xelkê wilo ketî kulturê. Yanî wexta ke tu li kulturê vedigerî, li tarîxê vedigerî, yanî bi milyara xelk mirine, navê navê wan ketî tarîxê bi bi hezaran e. Milyar li ku, hezar li ku yanî her kesî Di rihê xwe nedihurî, her yek malê xwe nedihurî, yanî yekî malê xwe digirt ji xwe ji xwe çavferebûn navî çavferebûn dernediket. Yekî gel pişt qorka jina xwe ji tirsa temîn bi xêrîkê di xwe veşarta ge şer û cengek tiştê çêba navî nav mêraniyê û zilamtiyê dernediket. Û vî rengî û vî hawî heta îro jî Car di jî bi vê bi watakê, bi manakê, bi bi rengekî jî yanî tu karê mere bîne bes a a herî muhim mere ji xwe fêdê jî jê bigîn, sûda jî jê bigirê û mere tarîx Belê dîrokê jî nas bike, rast e. Ji xwe dengê mêvanê min çû, enternet li cem wî sekinî ka çi meseleyê ez ê li temaşevana vegerînim. Sumeya Şêxmûs ji te re jî êvar baş û Ekrem Xelîl ji te re jî rêz û silav, Yûsif Şêxê ji te re û ji Mehmûd Kolo re êvara we jî bi xêr û bêr be. Ji xwe way mêvanê min hat. Mehmûd Ebdullah Kolo dibêje xeyru ummetî fî bukûruha yan karê ê serên sibeha yan beyanî çêtir ji ê êvarê rast e Mehmûd lê gava gima got rêwî, rêwî bi xwe musafir û tu jî rast dibêjî tiştê serê sibê di ronayiyê de çêtir e Lem'a Şêxê jî dibê rêz û silav, Faris Lewend jî û Şoreş Sîno her du dibên êvar baş. Rêz û silav Şoreş û Faris Ebdullah Hisên rêz û silav ji te re, Luqman Leerî jî silava li me dike rêz û silav. Baş e Em ê belê Luqman min nas kir te te bi şaştî nivîsand ji xwe got rêz û silav ji te re û ji mêvanê te re Mihemed Şêxo dawiyê dibê min şaş nivîsand Mihemed Miho mêvanê me ji xwe tê li dawiyê li xelekê dîsa gudarî kir ez bi xwe li dawiyê li xelekê gudarî dikim wek yekî temaşevan ez dibêm ka me çi gotî ji ber ku ez temaşevana li te Gudarî dikim li wan nederê wan dixwînim dawiyê ez ji xwe re gudarî dikim tê jî nas bike belkî enternê cem te çû dengê min nema hate tê nas bike bê kê silav ji me re şandine silav û rêz ji wan re gotinek dawî û li kurtayî. Silav û rêz ji hemû kesê gel me guhdar kir û temaşe kirin û dilê me bi wan re yê û ji dil û can serkeftin ji we hema re. Ji te re jî Mihemed Mi'o, rêz û silav ji te re. Ji vir Radir Beysiya Delalî, raciyê tu lê li Elmanya, li ser vê şîrovekirina paqij û xweşik gelekî baş bû şîrovekirina te û gelek cara tu ji xwe tu hûn ê mêvan bin ku hûn wilo bi wilo bi rengekî pispor hûn şîrove dikin. Silav û rêz ji te re, spas. Ji we re jî ji we re jî gelî temaşevana silav û rêz li ser Ev bêhna wey fire û li ser komentê we ra xelekek din hûn hemû bimînin di xweşiyê de, şeva wan xweş.